girîngtirîn nûçe dest bi bultenê dikim. Serokê Sûriyê Ehmed Şera komîteya amadekirina nivîsandina reşnivîsa destûra Sûriyê ava kir. Komîte ji heft kesan pêk tê lê di nava wan de Kurd tune ne. Ew komîteya ku hatiye amadekirin wê destûrê binivîsîne. Ev destûra ku were nivîsandin wê qonaxa wê ji bo qonaxa veguhêz ya Sûriyê be. Kurd min got di nav de tune ne, kesên ku di nava vê komîteyê de cih digirin jî tu tecrûbeya wan ya amadekirin û nivîsandina destûrê tune ye. Artêşa Tirkiyê gundên derdora Kobanê, Bîrhiso, Tînê, çend gundên din li başûrê Kobanê toparan kir. Ziyanên wê toparanê hîn nehatine zanîn lê dîmen gihîştine me. Min hez kir hûn wan dîmenan bibînin. Di dîmenan de diyar dibe bê çawa ew gund têne toparankirin. Ev dîmenên ku hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin jî temaşevanên me ji me re şandine. Hêza serbazî ya PKK di daxuyaniyekê de bang li gerîlayan kir ku êrişî tu cihekî Tirkiyê nekin. Di daxuyaniyê de Fermandariya Qerargeha Navenda Parastina Gel dibêje wan li ser banga Rêberê Girtî yê PKK Abdullah Ocalan agirbest ragihandin. Her wiha eşkere kir ku ji yekê Adara 2025 an ve ji wê demê û pê ve ji bo temamê hêzên wan agirbest tê ragihandin, ji hemû hêzên gerîla xwest ku pabendî vê agirbestê bin. Got, ew êriş nakin, lê eger êriş werin ser wan, mafê wan heye xwe biparêzin û bersiva wan êrişan bidin. Xweparastin dibêje mafekî bingehîn e. Belê, têm ser vê mijara gelekî girîng ku Kurd hemû pê re mijûl in, yanî Kurdan hemûyan eleqedar dike. Banga Serokê PKK Abdullah Ocalan e. Hûn dizanin Abdullah Ocalan bang kir. PKK jî bersiv da. Hem bang hem jî bersiv heta niha jî di rojeva sereke ya Kurdan de ne. Çi li Kurdistanê be, çi jî li derveyî Kurdistanê be. Partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hemûyan piştgiriya xwe ji bo banga Ocalan anîne ziman, wê bangê ji bo aştiyê girîng dibînin û ji Tirkiyê jî dixwazin ku Abdullah Ocalan azad bike. Rengvedan û bandora banga Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê, pkk, Abdullah Ocalan ne tenê li ser Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heye, lê belê li ser Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî heye. Derbarê vê mijarê nerîn û nirxandinên cuda li cem aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê hene. Cîgirê Sekreterê Partiya Pêşverû Ehmed Silêman ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike û banga Rêberê PKK'ê bi dîrokî pesind dide. Wê bandora wê li ser Sûriye û li ser Iraqê û li ser Îranê, li ser perçê din ê Kurdistanê jî bêguman wê erênî bê û tiştekî gavekî baş be. Li aliyê ev bang bi rastî jî ji do de em dibînin ku çawa yanî ew erêkirina yanî cîhanî li ser vê bangê û gelek welatên girîng di dinyayê de di pêşiya wan de Amerîka, di pêşiya wan de Fransa, Almanya, dewletê Ewropî wilo jî di nav Erebistanê de li Siûdiyê Yanî gelek dewletên navdar îro piştgiriya vê gavê kirin, ev ya giranîkê dide vê projeyê. Ehmed Silêman hêviya xwe nîşan dide ku her du aliyên Kurdî û Tirkî alîkar bin û vê derfetê ji dest nedin. Em bi hêvî ne ku Kurd û Tirk her du jî karibin bi hev re alîkar bin ku vê derfetê bernedin û vê meseleyê çareser bikin. Û ji xwe taybet îro yanî tişta herî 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 di aliyê xwe de pirsa Kurdî li Tirkiye divê bê naskirin di aliyê xwe yê qanûnî de, aliyê xwe yê destûrî de. Siyasetmedarê Kurd Hesen Salih ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike ku ew dixwazin ev destpêşxerî. here serî û bi wê yekê re ye jî ku Rêberê pkk Abdullah Ocalan bê azadkirin. Bi nisbet ji me û rewşa Kurdistana Sûrî jî em dixwazin ev destpêşxelî bi ser keve ji ber ku rola Partiya pkk gelekî nêgatîv bû bi nisbet ji Kurdistana Sûrî re destê werdan dikirin û nedixwestin nedihiştin ku Kurd çarenivîsa xwe bi destê xwe pêş bixin yanî em îro dixwazin ev destpêşxelî herê serî û cihê cihê erêniyê jî ku Partiya pkk ev tişt qebûl kiriye lê weke ew jî dibêjin ku rast e ku divê Berêz Ocalan bê berdan ew hevalê wî bi giştî û çareserîk dîmoqratî li ser bingeha federalî ya konfederalî ye ji Kurdistana Bakur re. Banga çekdanînê dikim. Di banga xwe de ya bi navnîşana Banga Aştî û Civaka Demokratîk ku 27 Sibata 2025 an hate ragihandin, Rêberê pkk Abdullah Ocalan du daxwazên sereke ragihandibûn. Yekem ji wan Danîna çekan li cem hemû aliyan, duyem jî hilweşandina pkk. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.